Agirbestê hebûn, êrîş li ser Kobanê hebûn. Rewşa Kobanê hûn çawa dinirxînin wê dema pêş de çawa bê li gor îtîfaqê wê çawa bê? Dibe di vê münasebetê em bîranîna sersala rizgarkirina Kobanê em pîroz dikin. Bi rastî yanî helwesta Kobanê her tim bi bandor e, yanî sereke ye di Rojavayê Kurdistan de. Yanî çawa ku em bêjin di 2014 de li dijî DAIŞ Kobanê serkêşî kir, berxwedana Kobanê hişt ku wisa em bigin encamekî xurt, di vê demê de jî wisa be. Dîsa berxwedana na ku gelê Kurd li Kobanê bêrê dike, yekîtiya gelê Kurd der dore doza yani Kobanê ew şerê ku Kobanê tê kirin piştgiriya gelê Kurd ji bona wê. Dîsa ev êrişa ku nar ser tê kirin û hewldanê şikenadina wê êrişê. Dîsa çembera ku hena heyî, dîsa hewldanên şikenadina wê çemberê ku tê meşandin. Helbete eva ew e yanî wê bandorek xwe hebe ji bona berxwedana ku na tevayî tê kirin yanî a di va demê de. Em vê bawerê dane wê Kobanê vê jî çawa berê ku êrişê serşkenadin ê vê carê jî wê bişkîne. Kobanê wê pêşengiya vê pêvajoyê jî wê bike. Me ji hikûmet dewleta Sûriyê xwestiye ku wê nekevine Kobanê. Gêşî wan ê nekeve gundê Kurdan û mentiqê Kobanê. Wana qebûl kiriye. Û ev hesasiyeta dane xuya kirine. Û em hêvî dikin ku em yanî sozê xwe pêk bînin û em jî mecbûr nebin ku wê derkê berxwedanekî daha mestir yani li wir bidin meşandin. Çawa ku Kobanê berê yani 2014 bi ser ket, em vê barê de ne wê gelê Kurd li Kobanê wê berxwe bide bi piştgirî tevayî Kurdan û dostê wê yê vê carê jî bi ser keve. Herwiha Serê Kaniyê û Girê Spî û Efrîn jî hene. Di vê îtîfaqê de wê rewşa we çawa bê û meselê koçberên va herêma jî hîna nikarin vegerin cî û warê xwe. Ji bo re me ferq naber yani Kobanê, Qamişlê û Efrîn nîne. Em behsa xusiyetê Kurd dikin. Di îtîfaqê de me behs kirî. Efrîn jî di nav de ye. Helbet Serê Kanê jî di nav de ye. Girê Spî jî ew jî gerek yani koçberê xwe vegerin. Na ewana jî di ew de hene. Di vê îtîfaqê de hene ew jî mijarê ku gerek em ser bisekinin. Belkî di mijarê tewqîtê de yani em bêjin em bi xerîta rê de ku yek pêş ve yek paş be lê belê ewana jî beşek esasî ê vê îtîfaqê ne û tiştê yani çi çareserî ku li wê li Kobanê li Qamişlê were kirin ew pêwîst e li Serê Kanê û li Efrînê jî were kirin. Li kêlek va pêşketinan hemiya yan jî va vê rewşa ku li herêmê derdikeve hinek alî em bêjin li ser meselê fitna Kurd û Ereb bêhtir ser vê yanî didin xuyakirin ku şerê Kurda û Ereba ye yan jî hinek dibêjin biratiya gela di meselê de nemaye, şovînîzm li pêş ketiye. Hûn vê mijarê çawa dinirxînin? Spas ku te va mijar anî rojevê. Rastî mijarekî muhîm e û gerek gelê me bi şêwazekî hesas nêzikê be. Nêzikbûnê şaş ê rast em ji hev de derxînin. Rast e gelek zêdegavê mezin hatin çêkirin. Tiştê ku gelê Kurd heq nekirin hatin kirin. Şofinîzmekî mezin hate meşandin. Întîhakatê mezin hatine kirin derheqî Kurdan de li li Tabqê, li Reqê û li derê dîtir. Me dîtin. Tiştê ku nene qebûl kirin hatine çêkirin. Zimanekî şofinîst, unsirî zêde hat meşandin. Elbette nevayê werin evane ê werine muhasebe kirin. Yani dendirî ew de dendirî va çareserî ku pêş keve gerek bendek esasî hesab ji werin pirskirin. Ev ê ku wisa aşkere aşkere li ser yani li pêşiyê raya giştî di ragihandinan de wisa bi bi eyo xwe qirêj yani bi karên xwe qirêj ê ku wisa pê fexr dibin û ew tînin ziman hesab ji wan re pirskirine. Bi halê qanûnê gerek ê were yani pirskirine vana gerek li ser were sekinandin. Şekil ku hiç neqebûl kirin. Ji xwe zaten me bi yani kes nikare wan ji xweyî derkeve. Ew ew qas yani karê wan unsurî ne ku qirêj in. Lê belê gerek em nene lîstokê ev kesê şofînîst. Hinek hene niha dixwazin yani nav naber geran de şerra derxînin. Provokasyona çêbikin. Unsuriyetê kur bikin. Ev unsuriyetê ku nav hinek. Hene kesê ku didin meşandin dixwazin gelê Kurd jî bikin hevalê wan, bikin ortaxê vê qirêjê. Ew xwe tiştekî qirêj e, tiştekî xerab e. Em gelê Kurd gerek nebe li stokana. Ême pîvanê me hene, exlaqekî me heye, terbiyekî me heye, siyasetekî me heye. Em ser wê gelê Kurd bi sedsalan ser wê mezin bûne. Ne di vê pêvajoyê niha de girêdayî. Me tarîxa xwe de ne zilm kesî kiriye û me ne jî em ser kesî de çûne. Em tu cara nebûne terefê ansiriyetê vî rengî. Em her mezlûm bûne, her li ser me zilm hatiye kirine. Ji ber wê em gerek nene vê lîstokê. Ez vê jî bêjim yanî nav ew de hîn nav quwetê me de gelek hevalê me ereb hene. Di vê şerê de gelek hevalê me ereb şehîd ketin. Hezaran şehîdê Qesedê hene. Şehîdê me Dêrezorê hene, şehîdê me Reqê hene. Malbatê wan me rane. Bi hezaran birîndarê me hene. Dostê me hene. Kedekî mezin hatiye kirine û me pêk ve xebatek dayê meşandine heta niha însanê başî nav pêkhatê ereb de hene. Erê xerab hene yê başî hene. Em gerek ew nekin û ew nêzikê nebin. Careke da nêzikê nebin. Rast e li hember va xerabiyê ku tê çêkirin gerek em dengê xwe li berê xurtir bilind bikin, hesab bixwazin û em wana teşhîr bikin. Ev ku ev kesê ku dikin, ev ku li pêşiyê van ev ku li pêşiyê ve dikin, ew fikrê ku li pêşiyê ve dikin. Em wana gerek ser wan de herin. Lê belê em gerek nene vê lîstokê û nirxê me jî hene. Nirxê me nav gelê Ereb de jî hene. Wekî me gotî şehîdê me hene, însanê me hene. Em, em gerek li van jî xwedî derkevin. Ez hêvî dikim gelê Kurd lê nebe lîstokê. Ev lîstok ev, ev lîstoka qirêj ew ku niha gelek kes dixwazin bidin meşandin. Ev dijminê me vê dikin. Hinek hêzê dagirker vê dine meşandin, vê pêş dixînin. Em ê nene vê lîstokê û em ê bi hemû kesên ê ku Durust kesên ê ku em bêjin paqij çi pêkhatî din bira bibin em bi em bi hev re vê tekoşînê li hember xerabê dewam bikin. We behsa berxwedaniya Kobanê kir û we got wê Kobanê carek dî jî eger bê xwestin wê berxwedanîkî dîrokî bide meşandin. Di vê çarçoveyê de amadekariyên Hêzên Sûriya Demokratîk yan jî QSD'ê eger ev aliyê siyasî diyalog neçû serî Qesedê di kîjan yanî di kîjan astê de ye karibê gelê herêmê biparêze? Yanî rast e em bijê yanî herêmên ê Tavka û Reqa û Dêrezorê em kişan. Ew sebebekî xwe hebû. Me nexwest heta dayê em bi derkê şer bikin. Em ji bo hedefekê çûbûn we derana. We derkê me ew ew hedefa me ji hedefa me ew bû ku em we herêmane ji DAIŞ xilas bikin em ser xwesteka xelkê we derkê çûn. Ana rewşekî din derkete ortê. Wekî min gav dinî gotî ansiriyet çêbû, fitne çêbûn û ew yani rewşekî nû derkete ortê. Û di wan şertan de me nexwest em wê derkê heta dawî şer bikin. Me pêwîstê wê jî nedît, me dît şerekî yani bê mane ji ber wê em nakişiyan herêmên Ê ku piranî xwe Kurd in. Em vegerên wê herêmê. Li Kobanê jî wisa ye, li mintiqa li herêma Cezîrê jî girîng. Em çend wê derkin. Na rewş cuda ye. Ana em yani parastina gelê xwe dikin. Parastina herêmê Kurdî dikin. Gundê Kurda dikin. Parastina Kobanê dikin. Ya Dêrikê dikin, ya Qamişlê dikin. Em yani ê gelê xwe dikin. Ev ev rewşekî cuda ye. Ev ne ev ne Dêrezor û Reqa herêmê dîtirin. Em vê derkê şer bikin. Xeta me sor e. Wa me her kesê jî dayê xwe kirine. Em hetanî Yani ferdek me mavê em şerî dewam kir. Û ê kes bir ser nekeve. Yani belkî alî eskerî hinekî pêş kevin, paş kevin filan bin ama ew ê nebe serkeftine. Ê şer were kirine, şer dewam kir, şer bir naqede. Yani tê kevin şer ê neqede. Her kes jî beşî zane. Û qederê yani qederê vî şerî wê tenê hêzê eskerî bêl nekin. Gelek faktorê dîtir hene li ser vê were sekinandin. Ji bona vê ez hêvî dikim ku yani kes şaşiya neke ku wisa êrişê xwe ji bo herêmê Kurdan jî dewam nekin û ne tiştekî rast e. Û ez bar dikim ana yani hikûmeta dewleta Sûriyê jî yani em bêjin hikûmeta Şamê ew jî niha tiştekî wisa zêde naxwazin bikin. Ne dibe ew ê dane hîn ew jî ne dibe nuqte dane ew jî dixwazin vê meselê bi rê diyalogê çareser bikin. Ji ber wê ew e na yanî. Hêza me QSD ji bo ve mentiqana, ji bo parastina ve mentiqana ji şer re amade ye. Li vir çareseriyeke were çêkirin ê ne leşkerî be, wê çareseriyekî siyasî be. Em jî hêvî dikin ku ev çareseriyekî siyasî li vir were kirin. Çerçova ku ev herêm bi şêwazekî adil ku gelê Kurd tê de yanî mafê xwe bistîne, xwedan maf be bi keramet ku kanibe tevlî dewleta Sûriyê be, dewleta Sûriyê be yek em ji bo wê amade ne. Eger berxwedaneke eskerî were kirin ê ji bo vê were kirine. Gelê me eger nal ser piyan û berxwe dik em ji wan dixwazin berxwedanê xwe û yanî tevşîna xwe dewam bikin ê ji bona vê bêye. Na tek hedefekî me heye li pêşê me ew e ku em dikaribin ev herêma Kurdî bi bajarê wê, bi gundê wê hemî derê ku Kurd lê hene, komê Kurdan, grûpê Kurdan, gelê me Kurd lê jiyan dike û em kanibin ew di çerçova îtîfaqekî bi adil û tê de tê de mafê me werin parastin ku em kanibin herin çareseriyekî siyasî û bi dewleta Sûriyê re bibin yek. Vê vegirêdayî peyama we ji bo gel çi ye, çi li Rojava çi derveyî welat û di vê merheleyê de çi tê xwestin? Pirsa me yê dawî ye. Min hundir axaftina xwe de anîbû ziman. Em berî her tiştî gelê xwe silav dikin. Ber helwesta helwesta wê vê demê tevayî gelê Kurd ne tenê gelê Rojava ji ber ku piştgiriya yenî şoreşa Rojava kirin doza gelê Kurd Rojava kirin em her yanî ew cê bo me cê nirxê ye em nirx didin yekî û cê teqdîrê ye em spas dikin. Em li dixwazin ku ew xwe wê ev ew helwesta xwe dewam bikin û bi me re bin. Em jî her tim em wan re par vekin, em pêşketinê ku têne çêkirin. Heta ku em digin îtîfaqekê, digin çareseriyekê, em li bendê berxwedanê wan bin. Baş e, gelek spas. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Mezlûm Ebdî gelek spas. Spas ji we re jî. Belê temaşevanên hêja em ê bernama xwe li vir bi dawî bikin. Gelek spas ku we temaşe kir. Bimîn di xweşiyê de. Hevalno mala we ava we temaşe kir Mazlûm Ebdî Aqfî fermandarê giştî yê Qesedê behsa rewşa dawî kir, behsa naveroka hevdîtinê xwe yê bi Şamê re ê bi Amerîkiyan re kir. Yanê tiştek ku dibêje hevalê me ê ku temaşe nekirine dikarin biçin serî ve temaşe bikin. Niha armanca me ya sereke ew e em heremê xwe biparêzin, xeta me ya sor e. Me li heremên ereban me şerekî cidî neda meşandin. Em zanin provokasyonekî heye, şovînîzma ereb heye. Hin dewlet, hin derdor hene dixwazin me bikişînin nava şerê kurd û ereb, lê em ê nekevin nava şerê kurd û ereb. Em ê heremê xwe biparêzin. Qamîşlo, Kobanî, Hesekê, gundên kurdan em ê heta dawî biparêzin. Di vê derê de em tu cara tavîz nadin, dibêje Mazlûm Ebdî. Gelek tişt gotin lê ji ber înterneta Ronahî TV mixabin me nekarî em ji serî ve bigirin lê ez bawer dikim axaftina cewherê axaftinê di vê derê de hûn dikarin bibînin. Niha hevalno em dawî li vê weşanê bînin. Ez biçim amade bikim ana Ömer Güneş amade ye bernama din da. Ana ez vê derê digirim car di dikevimê. Ji ber ku ev bi dawî bû Ömer Güneş parêzerê me amade ye. Em ê behsa vê yeketiya Kurdan bikin. Ev liv û tevgera di nava Kurdan de ev hestên netewî ku derketiye pêş, xeta netewî ku derketiye pêş bi xwe re gelo dikare Kurdistaneke serbixwe bîne. Her çend Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê behsa entegrasyonê bike jî lê miletê Kurd dawa tiştekî din dike, dawa garantiya statuya navnetewî dike, dawa serxwebûnê dike, dawa federasyonekî mutlaq dike. Yanê federasyon gavekî beriya serxwebûnê ye. Çi dibe bila bibe dawiya wî dibe serxwebûn. Di vê derê de rica min ji we ev e ku em xwe bernedin. Em hêz û quweta xwe bikin yek, têbikoşin heta dawî heta em bigihêjin armanca xwe ya nîhayî xeta netewî tim biparêzin. Divê di vê wateyê de ez hema xatir ji we bixwazim ez biçim weşana din vê bikim û Ömer Güneş bila were em binirxînin rewşa dawî ya Rojavayê Kurdistanê. Baş e. Yanî ez zanim hûn rexne dikin, hûn dibêjin çima Mazlûm Ebdî li pişt xwe ala Sûriyê hê jî hiştiye. Vana rexnê we ne hûn dikarin bidomînin elbet destê we de ye. Hûn milet in, hûn dikarin biryar bidin. Çi çawa bibe, demokrasî vê yekê dixwaze. Êdî maye ser we. Hevalno ez xatir ji we dixwazim. Ji kerema xwe re hema 5 deqê din em werin bikin weşanê. Baş e? Silav rêz. 5 deqê din werin li me temaşe bikin. Ömer Güneş parêzer e. Em ê behsa van mijara bikin. Silav rêz, dem baş. 5 deqê din li benda we me.